Carekî sê zalim rêyekî de çûne, ji xwe re sohbet dikin, diçin yê esker e, yê jî mela, yê jî dewrêşek e. Ji xwe re sohbetê dikin rê de diçin, zalimê jî lê hatiye pîşê û gotiye silam aleykum, gune aleykum selam derbas bûye. Got dewrêşê gotiye dewrêşim silav kire min, got mela bije mela me silav kire min, got esker bije Askerê dewletê me silav kiriye min, bî şerê wan. Bî qêrê wan mêrik jî nîzikî wan dengê wan ser dike. Wan bêjine mêrikî ku silav kiriye kî ji me. Got kirina gozî got xêr e. Got hewal mesele ev e ku te silav kiriye kî ji me. Got mêrik jî li wan zebirî got kî ya zehf kere min silav kiriye wî. Got tamam. Got em ê kerîniyê xwe bêjin. Got melo got ez melo bî. Pênceh feqê min hebî ez çûme mescîdê min destê wan dido. Feqê min feqê baş jî bîn filan bêhvan got dero min re xwan hebî. Got min şeveqê mala xwe nan xwar got ez çûm. Got min derê mescîdê vekir feqekî got melo zer bîye. Feqekî got melo nexweş e feqekî got melo timire. Çi jî hotke gum melo gum xwe li erdê de xwe miron re mûma erdê re. Ya Rabî gum melo melo gum min xwe tev nede gum ev pişkirin bir me mal. Gua birim donya ber tandûrê gu jinka min kire hewal gu melo niha nan xwar hot ev çi jî hotke ew çom bûye û filan bêhvan. Gua nizam melo hotke nava mescîtê dirêj bûye me jî honiye hotke. Gua mama ber tanûrê re. Gua Deyn jî noke, a xeber jî node, jinko min dike te hewar miletê temoşê min dike tu çi û gu bînî ve û wisa birsî me gu birsiyan gu ez çûme helakê. Gu sîtley kifteyî ser tandûrê, tandûr gurgura û ye û kifte dibirbirin wisa spehî pijane kêfa min tiştê gu ber jinkê xwe tev node. Gu jinik derkete derve gu min du kifta rotên yê donî ber wî milê mehdo xwe wî milê gu mehdo me bî heqobarê min. Gu jinik derve hat nekorê ev xan gu mone tê de. Mone tê mehdo me warî min gu kire hewal gu mile tonî gu ez bir me dixtûre. Gu dixtûrê kêrê vî milê de kiftekê jê avêt kêrê vî milê mehdo min de kiftekê jê avêt. Gu koj min kertir her ala gu tu kerey keysî bice dûrê min gu dewrêşî bû. Û dewrêşî got dewrêş min gundan digeran min defik lê dida ev xwe serê min da dihat xelqê xêra xwe dexil dida min sawar dida min çi dida min gon berhev dikir got me anî derê malê me ser berkê da tavê me şiş da tavê got gûlik hate serî got ez keçê xwe jina xwe li wir nişne xwarê got me ajût got me ajût û dîsa hat. Gu dîsa hot cara di gu jinkê ho jût. Gu cara sisê û keçkê ho jût. Gu dîsa hot gûlik. Gu min gu te jinkê tu ti bojû jinkê gu te min tu ti bojû keçkê gu tu ti hûn bojû me gu te keçkê tu ti bojû gu yê ji me neçû. Gu min gu kî xeber de te ew biçi bojû. Kî xeber de te ew biçi bojû gu me xwe kar kir ewî tu xor. Gu hema hema onî nîvê gu û dilê min jî pê şewitî dilê min nagire robîn li wê çûm û we biçe. Û çorsî nîzik bî şima çorsî û bîroyê min rastî min ket. Way dewrêş ko tu çonî ko jina min ço yanê xweha min çona ko dûrimoyî çona ko kir nekê gum gel bîroyê xwe jî neaxaft. Gote polîsan evî mirûfa xwe min kuştiye wir. Ku polîsan ez girtim birime ber dorê edomê. Birime ber dorê edomê kî me edomê kopik yayne bixine stikora min ku yekê nos li wê dîtin bazî çû gote jin me mêrê te çi kiriye edom dike. Ku ez bazîm çûm min kire hewar çûkê xwe do mêrê min çi kiriye ço mêrê min edom dike filan bêhvan ku kopikê edomê dixine stikora min Gu ez bêjme jinkeyê saba para gûlkê ser dexli bojû kî we. Gu koj min kertir hene re gu tu jî kerê keysî û gûne dewrêşê. Gu ez kerê gu bêje dûrê min. Gu ez eskeriyê homa ez ne ez gencim serxwe me gu jinko min hêtara zorûkê dê xelqê jê re osîde mosîde anî tiştê xweş anî. Jinik ko demî jî ev bixwe. Ne mêrê jinkê zarû dixwe yê bê didan tu naxwe tu gencî filanî didanê te hene. Ji te re nabe got gum û te jinkê tu nizan çi û çiyê min ke ji me çarşiya li bo didanan nahêle. Got çûme dîşçî min didanê xwe hemû dane der. Seba osîdê ke osîdê bixwe. La got ez zifirîm hatim gum û te jinkê ka de em ev jî mêrê min duh got te jinkê zarû dixwe. Yê bê didan san ku saba bi temaşê devê min ke ku didanê devê min de ma. La ku jinkê la pey serê min de ku xwedî ser û sebo asîdê xwarê te çû didanê xwe jî derê xistin. Û ka ji min kertir heye xwedê ku yek me ya di kertir e. Silokê me her sê kon û em her sê jî ehmaq in û çîroka me çû deştê dê bavê me çûne biheştê.